Belê temaşevanên hêja, bînerên ezîz, di bernama sernamê di beşa duyem de dîsa em li pêşberî we ne. Berî navberê Xalê Beheştî ji me re qesîdek li ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam xwend. Çend galgal me ser hem wê çarînê hem ser qesîdê me got. Em herin çarîna xwe nû hûn kêf bikin. Belê kerem bikin em karin Belê. Di vê çarînê de tiştê balkêş ew e ku him hêsîrî û him xerîbî. Divê vana nadome. Kînga temenê emrê însên biqede vana ji pêr diqede. Lê belê dema bê yar bi, bê xweda bi cihê wî dojeh e, cehennem e. Yanî vê jî me kanibîne ziman. Yanî mirov pêwîst e di di rê û rêça pîroz de di jiyana xwe di wê riyê de bibihurîne, bidomîne. He, yanî bê xweda nabe, bê dost nabe. Yanî bê maşûq nabe. Yanî gek xwediyakî xwediyê wê evîniyê be. Yanî ji xwe wek tê Bav Tahirê Hemedanî kerem kiriye, xerîbî û esirî Bey wê dibe û temamî bi xerîbî esîrî jî derbas bibe. Belê, çi wextî bi êş bi jî ew êşa rojekê biqede. Emrî wexta qediya bi mirinê xelas bi. Diqede. Ama lê belê eger bê xwe dabe piştî qebrê wê çawa be? Belê. He, a girîng ew e. A muhîm ew e. Yani insan ez vê tiştê hîs dikim yani inşallah teala Müslüman tev dizanin. Yani wexta ev xema yar tune bê yani insan yarê xwe girtibê, yarê xwe nas kiribê û mesela xwedayê xwe nas kiribê ew insan çiqa zehmetî dê bikişîne jî jê re ne mesele ne. Yani di binê erdê de di deh qat binê erdê di zîndanê de be jî wexta ku ew însan xwedayê xwe di qelbê xwe de nas kiribê pê re bê xemê dinê ne tiştek in. Derbas. Bav Tahir di gelek berhemên xwe jî tîne ziman êş êşê bi xwe kêfxweşî dibîne. Ji ber çi? Çunkî di jiyana wî de çiqas astengî dike derkef pêşê û qiseyê kêfa wî tê. Ji ber çi? Çunkî dûr axîretê dibîne. Zane ku li dunyê Çiqasî têkeve tengasiyê, derd bela çiqasî musallatê wî bibe, di asta wî yê cennetê xwesayê wî bilind be. Xwesayê wî nêzîkî Xwedayê xwe be. Ji ber wê yekê kêfxweş e. Hîç ne xemgîn e. Yanî çiqa li dinyê mero ji bo Xweda bikişêne û bela û musîbet ku Xweda bi ser mero birjîne, mero jî sebir û bike û şukir bike, Xweda derenca mero li cennetê ewqas bilind dike. Ji wê aliyê di vê heqîqetê de difikire Bav Tahir û wexta ku derd û êş û keder û elem û xem tê sênga xwe jê re vedike. Jê re vedike. Belê na dibe qet nabe xema yar tune be ew nabe. Calîkê din wexta ku mirov biner ji xwe serê kaniya eşq û yar Ji xwe Xweda ye. Yanî mero ji kê hez bike ku ne ji bo Xweda be, ev bila Pêxember aleyhîsselatu wesselam be. Ku ne ji bo Xweda jî be, Beyhûde ye. Boş e. Yanî hezkirina me ji Pêxember, hezkirina me ji şêx û alim û pêşîvan a, çi wê bi qîmet dike û çi wê dixe wê mêzênek baş Goteyî tê qebûlkirin, caîz dibe ji bo Xweda. Riza Xweda gotê de be meqbûl e, qebûl e û gotine be tu ji pêxember jî hez bike ne ji bo Xweda be bêfêde ye. Ji xwe di ber wêna eşq eşqa Xweda a pîroz eşqa Xweda ye û yarê mezin ew e ê di jî di bin bizî hawê. Carna ême hinikî yani Müslüman diçûn hefsê ba ziyaretga hefsçiyê xwe. Îdî ji derva de diçûn, ji xwe va diçûn digotin em ê herin, em ê hinkî li ber dilê wan bidin, em ê hinkî nesîheta li wan bikin. Îcar diçûn dihatin digot heyra divê qey ê hefsê em in. Digot ew kêfxweş in, ew nesîheta li me dikin, ew di ber dilê me didin. Dêmekî wan daha zêdetir ew nêzî Xwedayê xwe bû, Xwedayê xwe nas kiribû. Bîne wan fire, dilê wan rehet, wan daha zêdetir nesîhet li ê derva dikir. Belê. Yani ew jî wî awayê tê. Pişta wan xurt bû. Pişta xwe didin Xwedê, dilê wan bi Xweda bi girêdayî ji ber wêna. Xalî Behşî bi heqîqet bi rastî ev bi xwe min jî yanî tecrübe. Yani hepsî wexta ku em çine cem wan hene yên gotê em çine ziyareta wan ve vesîlê em silav û hurmetê xwe ji wan re rê dikin. Yani bi rastî wexta em çin mero dibe qey mero dikeve mektebekê û tê şîret ders ders û şîret dest pê dike. Ji xwe kêfxweşî û rûbeşî jî rûyê wan nakeve. Keder û xem li rûyê wan tune ye. Ji bo Xweda ji bo ku dilê wan bi Xweda girêdayî. Xweda. Di nêzîkayî feraca xêrê bide wan înşallah. Em her ne çarina nû. Xerîbî û esîrî û xema yar ji xwe em çiqas ser biştexilin xelas nabe. Ez vê qenaetê de me. Yani mero çiqa xwe ber di binê wê kûr e. Binê wê nexuyayê belê car car ji xwe di beşê pêşî di bernameyê pêşî di nav çarîna de di bigo ji xwe em vegerinê. Em hem çarîna nû. Ez bazek bûm û ez çûme nêçîrê. Siyah destek avêt baskê min tîrê. Neçêre li ber çeşmezaran bi xeflet. Yê xafil diçêre, xafil dixwe tîrê. Kerem ke mamoste. Di vir de bi taybetî qala baz dike. Yanî baz dibe kî ez jîr bûm, ez jîrik bûm. Lê belê dema tu lê nere ew jîr jîrbûn pere nake. Çunkî di xefletê de ye, xefletê de ye. Di vir de mesela çeşmezar. Bala min kişand yanî Bav Tahîr ji ber çi çeşmezar bi kar aniye? Yanî çeşme em pir kî mesela li dar li ser çeşmezara însan dar mirov dar. Yani tu işê tu karê baz li ser wiha tune ye. Yani cîkî neçê li çarçova neçê tev digere hatî sekiniye. Wekî din qala ew destên qilêrî dike. Yani destên qilêrî di wir de siyah destek diye de derbas dibe. Dema tu ket xefletê dibe ku tu îmanê wan da bike û tu li ser kufrê biçe. Mesela di vir de lehengê qehremanê Feqî Teyran Bersê Abid me kan mînak olarak bêjim. Bersê Abid ji mirovekî ji rêzê ye, siradan e ama abid e. Pişta xwe di dunyê, rûyê xwe ji dunyê dizivirîne û berê xwe di derveyî bajêr darin li çiyakî li li şikeftekê bi cî war dibe. Demekê dû û dirêj îtaat dike, zikir dike, îbadetê Xwedê Teala dike û her roj hîn nêzîkî Xwedayê Teala dibe. Dibe mîna ewliyakî Xwedayê Teala, weliyakî Xwedayê Teala. Miletên derdorê pê dihesin û tên serdana wî. Û lê nirin kî her gelek nexweşiyê xwe jî tev xwe tînin. Ên zarokên wan dîn bin, nexweş bin tev xwe tînin û bersê abê ji bo wan dua dike, Xwedê Xwedê Teala dua wî dipejirîne û ew mirov ji ji nexweşiya xwe ya ango bi bi dînbûna xwe rizgar dibe, jê xelas dibe. He. Rojekê keçikek padîşah jê yê dîn e, bi padîşah bi leşkerên xwe vê keçika xwe dişîne cem bersê abid. Dişîne piştî dişîne leşker vedigere keçik li wir dimîne. Û şeytan her dem wesweseyê dide. Heta heta ku ji rê derdikeve û pêr zîna dike. Şeytan dîsa wesweseyê dide. Dibê ku xwediyê vê qîzikê padîşah xeddar e. Pêbes e ji bo te xerab e. Pekî divê ez çawa bikim? Yanî şeytên aqil dixwaze. Şeytan dibê kî bikuj û bive li wê kortê binax bike. Dema ku padîşah û leşkerên padîşah hat, bêje min jêr dua kir û baş bû û ji rizgariya û ji nexweşiya xwe ji dînbûna xwe rizgar bû, rehet bû û çû. Wekî din hayê min jê tune em nedîye. Tu li vê mînakê ner şeytan bi heman demê eynî dirûvî, eynî şiklî de darê cem padîşah. Dibe ku bersê abid keçika te kuştiye û tu hane cem wê wê eynî vê bersivê bi te de. Û li wir jî li vê ku li vî cî jî cî nîşan dide bê li wir kuştiye. Leşkerên padîşah tên cem bersê abid jê sewal dike ka keçik çawa bû eynî bersivê de wê bersiva şeytan dabûye. Keçika te baş bû, min jê dua kir, Xwedê Teala ew dînbûneyê rizgar kir û çû. Lê belê lê ner bersiv yek e, eyn bersiva şeytên dabû padîşah, dare cê nîşan kiriye vedike, lê nerikî ew xêzikî nû binax kiriye veşartiye. Destî û destbend dike û wî tînin cem padîşah. Dikin dar vekin, şeytan dîsa tê musallatî wî dibe. Dibe ku, dibe ku yani dema çav şeytên dikeve, dibe kî ev hemû tişta anî serê min. Ka riyekê li ber min ku ez ji vê darvekinê rizgar bibim, ez xelas bim, bifilitim. Dibe ku heye. Dibe îmkanek heye. Dibe çi ye? Dibe pêwîst e tu ewilî ji mir şûjde bike, serê xwe bitewîne. Û ber se'a bid, serê xwe ber ditewîne, tabî kî tê daliqandin jî. Belê. Îman jî bawerî İman jî çû, ser kufrê çû. He, yani tu çiqasî jîr bi, tu çiqasî jîrik bi, wexta tu tu di çarçova xefletê de bi, dibe ku tu ser kufrê here. Belê. He, û yani însan gerek bi aqilê xwe jî pir ne bawer bi. Aqil heta cî kî ye? Ku zanyarekî pêşvan heye, Îbnî Sîna. Belê. Dibe ku çav ji bo dîtinê ye. Dibe lê belê. Têkevin dûr şikeftek tarî. Çavê xwe heta tu kane biveke. Çav dibîne, çav qet nabîne. Nayê dîtin. Ji bo çi nabîne? Çunku tu şewq nayê nagihêjî çava. Eger bigihêjta wî bidîta. Dibê aqil jî wiha ye. Aqil di ne çarçovaya wehiyê de be ciliz e, yanî boş e, beyhûde ye. Wê li ser kufrê here. Mîna bersê abin. Belê, Xwedê ji we razî be. Xalê Behiştî hûn ser nêçîriyê û ser xefletê goteyî nêçîrê mezin hemberî însan şeytan e. Yani eleqa wê ji xwe hev re. Yani ji xwe ew misaede ji xwe da stendiye ne werê. Ji bo ku heta roja qiyametê me bi nêçîrî, me ji bi xefletî me bi dest xe û me ji riya xwe da derxe. Heta roja axiretê ev misaede stendiye. Hocam em vî tiştî wexta ku yani li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinêrin Resulullah wexta ku tedî fetret ketiye wehyê, wehy hatî birandinê, Resulullah bi tenê mayî tehemil nekiriye. Yanî dibê heta min dixwest ez herim xwe di cîkî de kendalkî de bavêjim. Min got ey eceba Xweda Celle Celaluhu ji min xeyîdiye. Min tiştek kir ka çima Xweda yanî wehy ji min hat birandinê. Yanî Resulullah tehemila wî tune bû. Sehabiyê kîram dahî wexta ku ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dûr dikevin, jê hinkî dûr dimînin, tên dibên ya Resulullah em naxwazin ji te dûr kevin. Wexta em ji te dûr dikevin em ji xwe ditirsin ku em herin yanî em haşa bibin minafiq. Îro însanê di vê esrê de di vê dewrê de daha zêdetir ji wan re ev tişt muhîm e yanî. Kî bixwaze bi tenê bimînê ew însan di tehlikê de ye. Yanî bi xwe guvenîş bê, bi xwe fexir bivê, vê ez ê temam e, min xwe hîn kiriye û min êşê xwe qedandiye û ez ê herim û temam e, Xweda mihefaze bike. Evan dehf û ofaqê şeytan li pêşê her kesî hene. Çawa ku dîsa Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dê yanî ji du heva şeytan hinkî dûr dibe. Ku bibin sê heb çiqa zêdetir bibin, şeytan ew qa ji wan dûr dibe. Yanî ev tehlike li pêşiya me her kesî heye. Çiqa em nêzî hevdû bin înşallah teala em ê ji şeytan dûr bibin. Yani di vir de tiştê o zaman tê holê ku meriv fêm dike şîreta ku Qur'ana pîroz dayî me ku yani dijmin û neyarê mezin şeytan e û li ber me û kemîna ye li ber me û hîla ye û li wextek me hînek me demek me li gafil digere ji xwe Yani mero neqeba hêvî û tirsê de be. Yani hêvî ku yek tenê here bihiştê wek mîsala ku Hezretî Ömer Xweda jê razî bi gotiye ez hêvî dikim ew kes ez bim û hege yek tenê here dojehê here cehenemê ez tirsim ku ew kes ez bim. Bi vê şiarê bi vê fikrê ku mero jî di jiyana xwe li gor xeta ku Rebbê Alemê ji me re xwestiye em bidomînin û ava bikin. Mirov pêwîst e yanî jiyana xwe gorî rê û rêça îslamî rast bike. Di vê hevoka dawî de zaten xwenîşan de pir girîng e. Lê wekî yê xafîl diçêre, xafîl dixwe tîrê. He, tu cîkî di heremek di qadek xafîl de tu bijî, tu tu ya tu tu herin cê nûrî tê zaten têke xefletê. He, cê nûrî ge nê rastkirin. Ya tu li wa cîna cî negire. Jê vekişe. Di vir mesela dîsa mane û heqîqeta cemaetê jî tê holê. Yani wexta ku sazkirina komkirina cemaet û camia û terîqet û tesewuf û komela di vir tê holê ku mirov bi tenê bibîne Mirov di wê tehlûkeyê de ji şeytan re ê bibe xwarin. Yani ihtimalek mezin e ku têka gafletê û bişemite. Belê. Yani wexta yekî abid got bibe weliyê Xweda û gotê ji wexta şeytan pir nêzîk bû got tenê got nik bişemite kesê wek me em ne weliyê Xweda ne. Yani xisûsen divê ku em xwe bi cemaetê îslamî bigirin û em xwe biratî bi hev re bigirin li ser de'w û doza Xweda Em jîn û jiyanekê. Belê me mînak li ser Bersê Abid da, yanî Bersê Abid pêşî wexta dema em lê nere di astek pir bilind de ye. Belê derencayî. Yanî dereca pir bilind de ye ama tu dawiyê nere dare astek herî binî. Belê. Yanî dar ser kufrê. Yani aynı mîna Bismillahirrahmanirrahim leqed xelaqnel insane fî ehsenî teqwîm thumma redednahu esfele safilîn. Bi şekleke ew xweşik miçe piştre bû en kesê en safil en sefil. Dibe en sefil yanî. Yanî Yani bi destê xwe xwe davî wê sefaletê. Bawerî bawerî û kufir yani ew qas jalîk nêzîkî hev wexta ku mero têkeve xefletê nik bi şemitê her wek serê çiyakê got hî aneke hîneke mero bi şemitê her xwedê me teva bistirêne û xwedê nige me ser riya heq sabît bê li îstîqametê bide me teva inşallah. Wexta me niza hebe em derbasî Belê heşt deqê me heye. Em derbasî çarîna nû bibin. Em ê înşallah em ê vê çarînê biqedin piştre em ê pênc deqê dawî gotinê bidin Xelîl Behiştî. Belê dilê min bê te her dem bêqerar e. Ji bil eziyeta min ew bêkar e. Du dest bi ser dixe wek tiflê bedxû şev û roj dest ji vî karî neqare. Naqere. Naqere. Belê kerem ke mamoste. Belê. Dil dema bi Xweda re be dil şad e. Dema dil ne bi Xweda re be dil ne şad e. Belê. Yanî di wê riyê de gelek êş tê kişandin. Mereka mînakek çawa be? Dema ku tu bixwaze tav mîn yanî ango roj tişkî çawa ye? Yanî pêwîst e tu nêzîk bibe. Tu bivîne. Ya da tu bi rojê bivi yek. Pekî bi derfet heye mimkun e ne mimkun e. Ne mimkun e tu her rojê bivîne tu bigire. Tu her nêzîkî rojê bivi tê xwesayî bisincire, tê xwesayî bişewite, tê xwesayî bihele. Ama tu her dihele, tu her dişewite, tu tavê jî, tu rojê jî hîn baş nas dike. Êşek wê heye. Bêtir tu ronayî jî dibe. Bêneyê ronayî dibe, tu germaya wê, ronaya wê tu hîn çêtir nas dike. Tu çiqasî dûrî wê be, tu kêm nas dike. Çiqas nêzîk bî tu qiseyê zêde nas dike. Ama nêzîkbûn di teva xwe de êş û elemê jî tîne. Ama eger tu bixwazî tu nas bike, tu bixwazî tu bigihêjî rojê, tu bigihêjî Rebbê xwe, tê êş û elemê bikişîne. He. Yani em baza yani misala rojê wek tê ji ber ku germ û ronayiya wê ya ew misal da Xweda jî Allah jî bi şeklî ji bo ku mero wî nas bike mero divê ew tiştê ku tîne serê mero bela û musîbet ji bo ku tê mero xalî bibe tiştê nebaş û divê heyat û jiyana dinyê de ji bo ku tê safî bibe û vê îmtîhanê bi dest bixe mero sênga xwe ji wan bela re veke Ji bo ku mero nêzîktirî wî bibe. Wexta mero nêzîktirî wî bû ê mero wî bêtir nas bike. Ji xwe tê dibê helbestvan şair dibêje kesê xwe nas kesê xwe nas neke wî nas nake. Rast. Yanî got mirov xwe vekir xwe nas kir xwe nas kir bê çi qas tade û eziyet kare bikişêne û dilê mero dikare çi ragire wî çaxî mero Rebbê xwe jî Xwedayê xwe jî Allahê xwe jî Ji nêzîkayî bêtir ê nas bike. Belê. Yanî dilekî Xweda tê tune be ew dil beyhûde ye, vala ye, pûç e. Pûç e. Yanî her dem li dû çi dimeşe? Dû rê û rêçên beradayî dimeşe. Li ser li fikr û ramanên dunyewî, beşerî, li ser pergalên sîstemên beşerî dimeşe. Eva li ba Xweda beyhûde ye. Tu qîmetek, nirxek wê, değerek wê li ba Xweda qet tune ye. Yanî însanê mirovên hundir dinyê hemû tu razî bike li ba xwe de bênirx, bêdeer, bêqîmet e. Xwedê jê razî be. Ji xwe yekî got tê di wê rojê di wê rêyê diçe bi şev û roj bi wê eşq û bi wê evînê hew kare dev jê jî berde ji xwe ne were. Tê dibê şev û roj dest ji vî karî naqere. Yanî pêwîst e wî karî tu him şev him ro her dem her lehza her an tu bidomîne. Ji te re dibe dert yanî. Çünkü dawiya qebrê de dibe dibe ku di dawiya emrê xwe de tu bê şemitandin komple emelê te dar yanî. Belê belê Xwedê ji we razî be. Xelî Beştî em dîsa gotinê min we ka min bê we çî me re amade kirî. Dayê dayê dayê. Hacerê bi sê denga va dikir Heca Ferîda la sêr bike li şerê raja gelê zîla li warê Salih Begê li delavê sûtê li kaniya dîdara li devê çemê Rîşoyê Ez nizanim sebeba vî şerî kê bû kê kir. Kula. Xweda bi kulbe bikeve derê firqa laya Bazîdê tevî dewrêş bik tê da tevî Mihemedê Hesê Hecî Elî Şêx Sar xelqê Sariqçiyê rûniştin li kavila Sariqçiyê di heqê hêsîrê mala paşê da îxbarî kir. La keko îro heyfa min nayê li tu heyfê Li heyfa min re tê li wê yekê îro şûrê li qirikê jina li çolix û çocixê li serê sungiya li torina mala şero bavê mizafer gula xorta efyê delalî û sibek zavayê teze girtin ji êvar da azana şerîf li me yasax kirin li serê şêx û alima li me hinda kir ku hinda kir. Hey hey. Le dayê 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 Hacerê bi sêdenga ba dikir heca Ferîdo la sêr bikin li şerê raja gel Yezîla li warê Salih Begê li delavê Sûtê li kaniya Dîdarol divê çemê Rîşoyê Şer qewimî li orta her du riyan e. Kula Xweda bi kulve bikeve derê firqa alaya Bazîdê tevî dewrêş bektê da tevî Mihemedê Hesê Hecî Elî Şêx Zar xelqê Sariqçiyê rûn ji li kavila Sariqçiyê Ro li ber ava bû berê top û tivinga li hêsîrê gelê zîla girê dane girê dane. La kekay ra heyfa min nayê li qîra gelê zîla Li heyfa min nayê li çolix û çocixê li serê singiya dewreş beka cara xwe bi destê xwe qelandiye. 1500 qîz û bûkê gelê zîla top kirine ji êvar de dorta kirdik û merxê de di nav de daniye qesebxane. 300 hev qîz û bûkê gelê zîla top kirine berê wan dane nav dewêla. Îro hacê heca Ferîdo her sê xwişkê giran dibine cendeka de mane ji bûna kul û derd ê mala paşê kumane kumane oy oy. Ez ê nizanim îro rûnîm ji halê kîjan eşîrê re bizarim binalim bêjim hê sîrhê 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 sîr Ez ê bi hêsîra torine mala şero bavê Mizafer Gula xorta efiye delalî me dayê Hey hey. Belê. Saet xweş malî ava. Bi rastî geliyê zîla berê jî me guhdar kiribû. Me jî kekê Îsa jî guhdar kiribû. Her çi xez ku meriv guhdar dike yan jî meriv li ser lêkolînê dike û dixwîne û di elimê hîn dibe bêtir dilê meriv dişewitîne. Belê dîroka me ye. Belê. Dîroka me Lazim em pê zanibin. Îcab bike. Êşê doh gerek em zanibin tiştê ku doh serê me serê gelê me de serê gelê Müslüman de hatiye kirin divê em zanibin ji bo ku em pêşer pêşeroja xwe jî em Xeberka pêşiya heye divê meriv gere dost dostê xwe û neyarê xwe ji hev nas bike. Yani bawermend Yani ku dostê xwe û neyarê xwe însanek ji hev nas neke Yani kî dost e heqet kî dost e. Çawa ku Rebbê Zülcelal dibê divê şeytan ji we re neyarê aşkera ye. Yani neyarê xwe nas bikin. Ê li ser riyê erdê jî hinkî wisa hene. Wexta meriva nas neke û ji bîr bike ew ê derkeve ne ez dostê we me. Bilê ev dîrok mesela ji ber çi girîng e? Ji ber ku bawermend di eynî du cî du cî nê pêvedandin. Yani du cara di eynî nuqteyê de nê pêvedandin ji ber wê yekê girîng gerek me zanibe. Gerek bawermend bi xwedî şuûr bin. Yani zanebe. Xwedê ji we razî be. Em îro jî hatin dawiya bernama xwe û em neşkenan hûn bên hûn mêvanî me ser çava ser sere dîsa hatin. Mala we ava be înşallah. Belê temaşevanên hêja bînerên ezîz di bernama sernamê îro em hatin dîsa em hatin dawiya bernamê. Mamosta Ehmed bû mêvanê me xalê Beheştî. bû mêvanê me. Heta sernamekî di, heta bernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pihara we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.